Ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi pirsên nû. Wekî her car jî em niha daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirkê jî ji gel bikin. Dema te xweş be. Sax be, hûn çawa ne? Em baş in, gelekî spas. Tu çawa yî, rewşa te çilo ye? Baş in, sax be. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Xezal e. Ser çavan Xezal. Xezal ji xwe pêşbirk e, niha jî me pirsa xweş te bikin. Pirsa min yekemîn jî dibêje, Komploya navneteweyî ya li ser Rêbertî di kîja salê de hat kirin? Sala 1999 de bû ev komplo dest pê kir. Belê ji xwe di 1999 de komplo hat pêkanîn. Pirsa min î duyemîn jî heye, em niha derbasî wê bibin. Pirsa min î duyemîn dibêje Roja Cîhanî ya Radyo kengî ye? Roj û meh. Roj û meh ez dibêm wê sêzdê sibatê be. Tu teqez dike? Ez mutekkid im. Sêzdê sibatê. Belê ji xwe bersiva te rast e, tu bi me re bi ser ket. Ji bona vê yeka hanê ji min ji te re dibêjin pîroz be. Ev jî xelata te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Sax be. Saeta we xweş be. Ser çava. Dem baş ya gê. Ser çavê me lewstanê keçika min. Çawî rewşa te çi? Sax bilhemdillah Xwedê ji we razî bilhemdillah tu sax bi Rebbî. Hûn çawa çi halê we yê? Em baş in gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin. Navê min Heyat. Heyat Yûnis. Tu ji bi xwe ji Dirbêsî? Ez Dirbêsî im. Li bajarê min ê Hesekê bes ez li vir. Li vê de jiyan. A. Ser çavaya dê. Ji xwe niha musabeqeyî pêşbirkê, em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa min dibêje komploya navneteweyî ya li ser Rêbertî di kîja salê de hat kirin? Wela ez dibêjim 1999. Tu bersiva xwe teqez dikî? A. Ji xwe bersiva te rast e, em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje rojnamevan Egîd Roj li ku şehîd ket? Wela ez vêya ez nizanim kîjan şehîd. Ez çikam ser wê tune yê. Tu nas nake? Na. Saet xweş yadê. Çava ehle û sehla keçika min. Dema te xweş bi xalo. Awa xweştir hela welleh ser serê min. Hûn çi emir dikin kaşxalê xwe dibêj. Çi halê te yî xalo rewşa te çilo ye? Baş e baş e. Xwedê bike. Em te nas bikin. Ez Yûsif Elo me. Tu bi xweş Dirbêsiyê? Xweş Dirbêsiyê. Ser çava. Xalo ji xwe niha pêşbirke musabeqeyê em pirsa xwe nî yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje komploya navneteweyî ya li ser Rêbertî di kîja salê de bû? 999. 1999. Belê, ji xwe tu dibêje 1999. Ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje rojnamevan Egîd Roj li kû de şehîd ket? Egîd Roj. Li ku şehîd ket? Egîd, Egîd. Ew berî salekê şehîd ket. Î nayê bala te? Welle nayê bala min. Ma ma hingî mix di serê ya bo nemayî. Saeta te xweş bi xal. Welle ser serê min welle. Dema te xweş bi xalo. Wey tu sax Rebbî îlahî Xwedê we biwefeqîne înşallah û Kurda bi ser xê. Em destpêkê te nas bikin. Ez Silêman. Ser çava ser çava xalo tu ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê bi xwe me. Ser çava. Ji xwe niha pêşbirkê em pirsa xwe jî ji te bikin. Pirsa min î destpêkê dibêje komploya navneteweyî ya li ser Rêbertî di kîja salê de bû? 1999 bû Xwedê zane. Belê ji xwe rast e, di 1999 de bû. Pirsa me nî duyemîn jî dibêje çi labata ku herî zêde çalak û bi enerjî ye di laşê mirovan de? Rast bêjim belkî aqil û mejî be yanî. Tu dibêjî mejî ye? E, mejî û aqil e. Belê ji xwe rast e xalo. Bê me re nikare bimeş. Belê rast e. Tu bi me re bi ser ket, te bersiva her du pirsê me jî da. Ji bona vê yeka hanê jî min ji te re dibêjin pîroz be. Wey tu sax Rebbî Xwedê we biwefeqîne înşallah. Sax bi xalo ji xwe ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Wê sax Rabbî Xwedê we biwefeqîne înşaallah û me tev da biwefeqîne û me bi ser xe înşaallah. Dema te xweş bî Adê. Sax bî Adê Xwedê ji te razî be tu sax be. Çawa yî rewşa te çi? Wela baş elhemdullah. Bera rewşa we baş be a me jî baş. Em baş in sax be. Em destpêkê te nas bikin. Wela Emîna Keleş. Ser çava. Ji xwe wek destpêkê ji me ji te re got pêşbirkê em dixwazin pirsa xwe jî ji te bikin. Pirsa min î destpêkê dibêje komploya navneteweyî ya li ser Rêbertî di kîja salê de hat kirin? Û. Xera te bidim te. A. Em bêjin di 1999 de ya jî 1996an. Na 1099. Bêjî 999. A. Belê ji xwe rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje rojnamevan Egîd Roj li kwî de şehîd ket? Wela viya li Seda Tişrînê şehîd ket. Wextê ew kompla ser Sedê çêbû li wê dera bû, teyarê lê xist û şehîd ket. Belê ji xwe tu dibêjî bendava Tişrînê bersiva te jî rast ya dê tu bi me re bi ser ket. Ji bona te vê yeka hanê jî min ji te re dibêjin pîroz be. Sax be Xwedê ji we razî be. Ya dê ji xwe ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Xweş be hûn sax bin ser çava ehle û sehle. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vê dera hanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Niha jî bû dema diyarkirina pirsa him jî li kêlek wê bersivê jî em ê ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa min î yekemîn digot ya herî destpêkê digot komploya navneteweyî ya li ser Rêbertî di kîja salê de bû. Ji xwe ew di 15 Sibata 1999 de bû. Pirsa min î yekemîn jî digot rojnamevan Egîd Roj li ku derê şehîd ket. Ji xwe nûçegihan Egîd Roj di 15 Sibata 2025 de li Bendava Tişrînê şehîd ket. Pirsa min î duyemîn jî digot Roja Cîhanî ya Radyo kengî ye? Ji xwe ew di 13 Sibatê de ev Roja Cîhanî ji bona radyo hat ragihandin. Pirsa min î sêyemîn jî digot çi lebata ku herî zêde çalak e him jî bi enerjî ye di laşê mirovan de. Ji xwe ew lebat jî mejî ye. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlek wê jî bersiv me ji we re diyar kir. Li vê dera hanê jî em ji we re dibêjin xatirê we.